Prensîpa 22yemîn, Bexşîna bi comerdî. Weke şagirtên rastîn yên Îsa Mesîh divê em bi tiştên xwe yên madî bi comerdî bin, bi rêkûpekî, bi dodmarî û li gorî tiştên ku hene bidin. Ev prensîp ji bûyerekî taybetî û rewşekî taybetî di jiyana bawermendên Peymana Nû de derdikeve holê û Pawlosê şand ji bi taybetî beşek ji vê rewşê bû. Lê hege em tevahiya Peymana Nû lêkolîn bikin, ev mijar li seranserê cîhanê tê tekezkirin û ne tenê di vê rewşê de bi taybetî tiştekî ku em jê re dibêjin pêşkêşiya taybetî li pêşiya me heye. Carek din xeber bilav bû ku Pawlos ji dêrên Jûda berê dicivînê, da ku wî bîne Oreşelîmê. Bawermendan di van hewledan de di piştgirî dan Pawlos ku alîkariya bawermendên li Oreşelîmê bike. Eşkere ye ku wan di nameya ku ji Pawlos re nivîsî de ji Pawlos pirsîn ku ew çawa dikarê amade bibe ku ew bê û vê pêşkêşiyê bistîne. Pawlos bersîva pirsa wan dide û li vir çar eyet ji me re hatine pêşkeşkirin, têlîmatên ecîb in di derbarê dayîna dayînê de û ew di peymana nû de têne destnîşankirin, lê di derheqê civîna ji bo pîrozan de, çawa ku min li dêrên Galatyêya emir kir hûn jî wisa bikin. Dêrên Galatyêyê çi ne? Ew dêra Antakyê ye li Pîsîdyayê ye û dêra li Îkonyoma, Lîstra û Derbayê ye. Dêrên taybetî û Pawlos di rewêtîka xwe ya duyemîn a mîsyoneriyê de di van dêran de derbas bûn û li ser dayîna wan şîretan da. Ew ji Korîntiyan re dibêje ku heman talîmetin ku ji dêrên Galatya re hatine dayîn bikin. Di roja pêşî ya heftiyê de her yek ji we tiştên ku ji destê wî tê bihêle, da ku gava ez bêm qerabilîx nabe û gava ku ez bêm ji wanên ku hûn qenciyê dikin re nemayên bişînin ku qenciya we bidin Oreşelîmê û eger hêja ye ku ez jî herim ew ê bi min re herin. Gava ku Pawlos nameya xwe ji Romayan re nivîsî Û belkî dema ku ew li Korintî bû, wî ev hevok di dawiya nameya xwe de got û di wê de jî heman tişt digot. Ji ber vê yekê wî dîsa ev perê berhev dikir. Ji ber ku gelê Makedonya û Axayan û nav wekî diyariyekî taybetî da bîra me. Îcar dêra Korintî li ku bû? Di Axayan de çimkî li gelê Mekdonya û Axayan de xweş û gili belengazên pîrozên ku li Oreşelîmê bûn belav bikin, dema ku em behsa gelê Mekdonyayê dikin, ew behsa gelê Filîpyayê, gelê Bêroyayê û gelê Sêlanîkî dike û ew dibêje ku van hemû ji van in kêfxweş bûn ku li pîrozên belengazên ku li Oreşelîmê bûn belav kirin. Di namayê de ji Korintî re ew ji wan re dinivîse û şêretan dide wan ku çawa ji bo vê mijarê amade bibin. Ji van çar ayetan em çar rêwerzên der barê dayîna dayînê de derdixin ku ji bo me hemûan derbasdar in. Ji ber ku ev mijar di Peymana Nû de tê destnîşankirin. Em wan bi hev re dinirxînin, pêşî divê bawermend pêşî pêşkeşan bikin, lê ne tenê ji bo piştgirîkirina hewcedariyên yên pîroz û bawermendan. Divê biryarên me li ser hebûna me bin, divê bawermend di dayîna me de bibin hedefa yekem, lê divê ew ne tenê bin û em bala xwe didine ku Pawlos ji Galatiyan re nivîsî, ji ber vê yekê gava ku fersend heye em qenciyê ji hemûan re bikin, yanî ji Galatiyan re Şabiyan, bi taybetî ji bo malbata bawermendan. Pêşî Pawlos ji bo bawermendên Oreşelîmê ku dedbara jiyana wan pir dijwar be, pere bertihev dikir. Duyem, divê hemû bawermend her yek ji we beşdarî dane bibin. Çi hindik be, çi pir be, li vir hindik mîna perê jinehbiyan e. Dibê ku çavkaniyên wî Pir kêm bûn, lê Xwedê dibêje ku kesê ku hindik be ji dikarê hindik bide. Xwedê ne tenê meselek wek meselê dibîne, lê belê wek sîfatê jî dibîne. Mirov dikarê diyariyekî mezin bide wekî Fêrîsiyan. Lê kiriye vê jinebiyekê li ber çavê xwe. Ji her diyariya ku wan dabûn bihatir bû. Sêyem, divê em vê diyariyên madî bi rêkûpekî û berdewam bidin. Di peymana nû de ji bo diyariyên me rêjeyakî wan rêjeyekî diyar nehatiye dayîn, wekî ku di peymana kevin de hebû. Sê deheyên ku zarokên Îsraîl pêşkeş dikirin hebûn, ji ber ku ew civakekî serbixwe bû. Di peymana nû de em emir kirin ku em bi rêkûpekî û berdewam bidin. Ya çaran divê hemû bawermend heta ku ji desta wan tê qurbanan bidin. Divê çiqas diyarî were dayîn. Dibe ku ji me re mînakekî baş be ku em bi kêmaniyê deh bidin da ku tevahiya jiyan me pêşî li dora Xwedê bizêvire. Ew di heqiyeke ji tiştê ku me heye wekî xela destpêkê digire ber. Peymana nû ramana çi dibe ku li mijara zêde dike Poldayî, yanî dahata me çiqas zêde be, rejayê dayîna me jî ew qas zêde ye. Ne rejayê dayîna me ji sedî dayîna me ye. Em ji Rêbey xwe sipas dikin ji bo hebûna kesên ku dikarin bi gomerdî bidin. Em li ser zilamekî bi navê Bob Bufor dihibizin yê ku niha bi Xwedan re ye û Xwedê ew bi rengekî pir taybetî bi kar anî, dema ku wî dev ji karê xwe berda, hemû serweta wî girt û dest û beşdarbûna tiştekî ku jê re digotin dehiya beravjî ji minayê 90 ji sedî da û bi 10 ji sedî jiya, berê digot ez naxwazim kes jê re rehmê bike. Di deh saliya xwe de jiyanek xweş derbas kir, lê ji ber Li nizîmê xwe wî karî xizmet û berekata gelek mirovan bike. Ji ber hebûna kesên wek wî ew ji Xwedê re şikir dikin. Lê ya ku Pawlos li vir di vê weneyê de dibêje, hew ji dariya dayîna birêk û pekî û dadimar da û li gorî tiştekî ku ji Xwedê me re kerem kiriye. Lê belê xelk dawiyên di rewerzan da ji me re de pêşkeş kirin, ew ê ku werger û belavkirin diyariyê û pêşkeşan divê pê bawer û berpirsyar bin. Em gelek qîmet dikin ku Pawlos ji bo vê yekê bû nîmûnê, çimkî wî got, Û çaxê ez bêm yên ku hûn ê qenciyê li wan bikin, ez ê wan bi nameyan bişînim ku kirînên wî yên qenc bibin Oraşelîmê. Wateya ku Pawlos dê pêşkeşiyê têne negire, lê dora wî yên di hebûn ji xelkê Korintî ji vêkoliyên lê vêkolînekî li ser wê hat kirin. Bi vê awayî ku di warê pêşkeşkirina di navbera wan civînan û hev û din de di li ser asta gumanê de bû. Rê bernemayên me yên hêja Hene ku ji me re dibin alîkar, li vir pirsa ji bo refleks û spandinê ev e, çima mizgînî ji belî Xwedê bi xwe ji her mijarên din bêtir behsa çawayîna ku em bi hebûnên xwe yên madî re mijûl dibin. Pirtûk bi rastî ji her mijarek din za xeyînê Xwedê bi xwe bêtir li ser wê yekê diaxive Ka ew çawa tiştên xwe yên madî bi kar tînin? Bi awayekî dema ku em danî herî zêde fehm dibe di dema krîz û pirsgirikên aborî de ye. Ji bi pîranayî bawermendan xwedan ne bo beşeke ji hesabê budcayê wan e. Eger Xwedê nebe beşek ji budcayê we û qeyrenekî aboriyê çêbibe di pera de kê were daxistin an na? Xwedê ji ber ku ew di nav budceyê de ne beşek bingehîn e. Ev ne gelek girîng e, ger Xwedê beşekî ji budceyê bûya ew û peşî derxistina û pêşkêşan ji holê ranekir. Pêşî de mijarên din werin derxistin, ger em kitêba karên şandiyan û namaya lêkolîn bikin û dûvra vegerin peymana kevin, em ê bi qasî sed prensîpan der barê dayîna û karanîna tiştên xwe yên madî de derxin holê. Çima Xwedê ji belî Xwedê bi xwe ji ber mijarên din yên mizgîniyê bêtir li ser tiştên men yên madî diaxive? Sedem ev e ku ji ber her tiştî ku em dikin bêtir ev hezkirina me ji Xwedê re û hezkirina me Ji yên din re bi rengekî nîşan dide. Xwedeyên madî beşek in ku em in û li vir cerbandinek rastîn e, pabendûnbûna me bi Jesûsa Mesîh re heye. Em prensîpa jêrîn derdixin pêş, Wek şagirtên rast yên Îsa Mesîh, divê em li ser mal û milkên xwe yên madî bi gomerdî bin, bi rêkûpek, bi berdewamî û li gorî tiştên ku em bidin.